Em behsa hilbijartinên şaredariyan yên belediyan dikin. Rêveberiya Xweser meha pêncan de wê dest bi hilbijartinan bike. Li gor nerîna te ev hilbijartin di cihê xwe de ne yan na ku aliyekî girîng beşdar nabe weke partiyên di nava Encûmena Kurdî de? Belê, êvar baş, gelek spas. Deng hinekî ne zelal e. Belê, lê her rêveberiyek, yanî niha ka hûn dizanin ku Sûrî çar pênc herêm in û her herêmekê jî îdarak xwe heye. Îdarak di bin kesê rejîmê de ye, yek jî di bin kesê Nisre de ye, yê dîtir di bin yanî dagirkiriya dagirkirî de ji aliyê Tirkiyê de û çeteyê wê de û yek jî di di rêveberiya a Rojavayê ya bêjin rêveberiya xweser de ye. Her yanî xwe hilbijartin pêwistiyeke ji bo her rêveberiyekê bo karibe xwe bi rê ve bibe. Û li gor li gor rêveberiyên ku hene baştirîn di nav wan de rêveberiya xweserî a bo Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Û ew jî wan jî destûrek yan jî heqek îctîmaî ji xwe re danîne. Hemûyan hemû pêkhatiyan erê kirine, bi hev re danîne û li gor wêna hilbijartinan dikin û ev hilbijartin jî wek min got yanî wek wan wek wan em bêjin bi azadî yan jî gor nûneretiya hemû ewan dikin yanî pêkhatiyan dikin. A herî baş di nav wan de ew e û tiştekî yanî ez nabêjim a herî baş e lê yanî nisbî yanî em bêjin ku meriv bide ber hev wan herêmên dîtir ê herî baş ew e û tevî kêm û xurtiyên wêna tevî ku em bêjin hinek partiyên me yî Kurdî mixabin yanî pêşguh dikin, paşguh dikin. Gelek Kurdê me em dizanin yanî koçber bûne, demografiya herêmê Kurdî hatine ew kirin. Lê yanî paşguhkirina van hilbijartina ji aliyê Kurda ve tiştekî yanî xerab xizmeta berjewendiyê netewî Kurdî nake. Doktor tiştekî din helwesta ENKS'ê Encûmena Kurdî çawa dibînî? Deng baş nayê? Deng gelekî ne baş e. Aha deng dengê te baş tê min doktor. Û baş diçe temaşevanan. Dengê min jî nizanim problemek heye. Vedigere deng. Doktor Eger min nizanî Aha. Doktor helwesta Encûmena Kurdî ENKS'ê çawa dibînî? Min nebihîst. Nizam. Hemîna te got çi? Min xwest bizanibim mesela ENKS'ê beşdar nabe, boykot dike, îtîrafê pê nake. Te helwesta wê çawa dibînî? Helwestê wê yanî li gor daxwaza Tirkiyeyê texmîna min yanî ti xizmeta pirsa Kurd netewî nake. Wek min got gerek bû gerek bû yanî li hevdû kiribana û li hevdû bikin Ev îdare, ev rêveberiya ku heye alternatîvê wêna gelekî xerab e. Alternatîvê wêna dagir yanî tunekirina hebûna gelê Kurd li Sûriyê. Em neçar in tevlî kêm û xurtiyên vê vê rêveberiyê em bihêlin bo bi ser kevin, li pêş kevin û tesbît bibe. Bibe nemûneyek dê destûra Sûriyê a pêşerojê de. ENKS şaştiyekê pir mezin dike ku heta niha ka bi PYD re û partiyên ê PYD li hevdû nakin û nikarîbûn. Yani em bêjin bi hev re van van hilbijartina bibin serî. Zanê eger bi rastî ev rêveberî tune ba wê çarenûsa herêmên me wek nihaka li Idlibê wê bi destê DAIŞ û Nusra de ba ya jî wê dagirkirî ba ji aliyê Tirkiyê ve. Em vê rastiyê gerek bibînin, bi rengekî stratejî lê binerin, ne bi rengekî hizbî û berjewendiyên şexsî û ferdî. Lê ene kesê jî dibêje, Doktor mesela min bi berpirsên Encûmena Kurdî Kurdî re jî hevpeyvîn çêkirine kirine mîvanê xwe. Baweriya ene kesê bi bi biryarên rêveberî nayê. Yanî rêveberî biryareke distîne li dawiyê dibêje bi a xwe dike, alî din qebûl nake, sultê dixe destê xwe, îhtîmaleke mezin e dibêje yanî ser yek filan ji ene kesê bibe serokê belediyê dikare qebûl neke encamên wê wê hilbijartinê. Meselen tu zanî ya endamekî Partiya El Wehdê li Efrînê derket piştre roja din çûn cihê standin yanî. Bi dengan derket. Qebûl nekirin. Cihê standin yanî rêveberiya xweser li Efrînê tehemûl nekir ku ew ê endamê El Partiya El Wehdê bibe serokê beledî. Roja din ji dest girtin. Tu zanî. Ev hemû ev hemû cihê rexneyê ne, cihê riswakirinê ne lê ême ez tiştekî dîtir dibêjim yanî divê em bi hevdû re bi hevdû re alîkar bin bo ev kêm û xurtî nemînin û ev siyaseta a totalîtêr li cem PYD be ya jî li cem partiyên dîtir be gerek nemîne gerek em wek eniyekê netewî Gelê bi hev dor xebatê bikin ne ku dara têxin dûlavê hebû dû. Helbet yanî ev cêrexnê ne û nayê qebûlkirin û divê kar bibe li ser yanî guhertina vê siyasetê. Sîmbolên ê PKK ku li wir hene gerek gerek bên bên nîşandan. Yanî ev ev rast e evana Kêmasî ne lê ême ez dibêjim bedîlê ya jî alternatîvê vê rêveberiyê eger Xwedê neke ev rêveberî têk biçe tunebûna yanî Kurd êdî nema hebûna wan li ser erdê li Sûrî li Rojavayê Kurdistanê namîne û ev gerek em hemû kar bikin berjewendiyên xwe ê hizbî û şexsî Têxin xizmeta berjewendiyê netewî ne bo eksî wê ne. Wekî dîtir Partiya a Wehdê ya jî a Yekitî tevlî ev tade û ziyan jî lê hatin lê muqabaha hilbijartina nakin. Vê rêveberiyê nas dikin. Li gor îmkanê xwe dibî şirîkê gelek biryaran. Îca lê enekese vî tiştî bi carekê re dide yanî nabîne û naxwaze bibîne. Ev problem di ber de ye. Belê. Doktor mala te ava gelekî spas ez bawer dikim vê dawî dengê dî gihîşte te. Problema me deng nema. Doktor Sadeddîn Melle siyasetmedarê Kurd ji Stockholmê mîvanê min bûyî. Gelekî spas.